Gelek cara dî li vê mênberê û mênberên dî jî min gotiye eger birayên me Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan li zona sewz wek ew xwe dibêjin li Silêmaniyê serederiyeka durist di gel pkk nekin di demekê ne gelek dûr de pkk dê li nava bajêrê Silêmaniyê saytera danên, bazgeha daynên we daxwaza pênasê û emrê derbasbûnê serkirdayetiya Yekêtî Nîştîmanî û hizb û aliyên dî yên siyasî kin. Vê gavê jî teqrîben hêdî hêdî li Ranya û Qeladizê welê têtin ku pkk deselatdariyê bikitin. We pkk êdî hêzeka Kurdistanî nîne, mixabin belayeka Kurdistanî ye bi destê kur û kiçên Kurdistaniyan. Eve musîbetek e we roj bi roj hêcetê dide destê dujminan. Pkk bo sebeb piyê Turkan bigehîn te Bamernê, bigehîn te Amêdiyê, bigehîn te Gabinêrkî, bigehîn te Girêbiyê û vêca şnîka wekû Ereb dibêjin zarabenî we buka we sebeqenî we eşteka bûne pêş pêşeng û wek birayên me yên Soranî dibêjin kewasûrî ber leşkerê Turka înan û înan û roj bi roj jî ber piyê hikûmeta Kurdistanê teng dikin. Evê divê hevalên me li sinûrê Silêmaniyê bo dijayetiya me ji kerbê me de rêkê bo pkk venekin. Pkk rêxistineka metirsîdar e, sibehî dê bide metirsiyeka geleka mezin. Ez dibêjme xelkê me aya hêzên pkk li Axceler çi dikin? Boçî divêt kadirê pkk li Axceler bête kuştinê? Hêzên pkk li Ehmedawa çi dikin? Bo divêt kadirê wan a li Ehmedawa bête kuştinê? Hêzên pkk li Şingarê çi dikin? Ez pirsyarekê jî li ji ji dewleta Tirkiya dikim, xêr e hûn dikarin bi dronan, bi bi ji rêka esmanî, bi rêka înternetê di nava 10,000 seyareyên seyrançiyên Ehmedawa ve seyarayê kadirê pkk û neferê pkk binasin û lê bidin. Bes hîn serkirdeyên girgir û mezinên pkk nas nakin ku têne Raniye û Derbend û nizanim Qeladizê û Şivêrê hatine çonê dikin tên bo Hekarî yanî Biradost û wana. Baş e bo sermezinên wan qiyadiyên dereceyekên wana hîn nas nakin bes kur û kiçên feqîrên ku hatine xapandinê bi destê wan heman nefera de hûn wana dibînin li Şingarê lê didin. Li Mexmûrê lê didin, li Axcere lê didin, li Ehmedawa lê didin. Ji xêr e di nav hezaran trombêlan de hûn wana nas dikin û lê didin bes hûn sermezinê di wana nas nakin. Eger eve ne hemahengiyeke li gel dujmin û dagîrkeran de we, hêz û aliyên siyasî yên dî jî bila ji kerbên Partî Demokratî Kurdistan dijatiya xwe bi xwe nekin. Eve balteyeke, eve bivreke li çokê xwe didin eva dikin. Belê em şanaziyê dikîn ku em dibînîn bo dijatiya gelê Kurdistanê hem dewletên dagîrker, mixabin hem hêzên bi nav Kurdistanî jî dijatiya Partî Demokratî Kurdistan dikin we dizanin ew hêz û ew quweta ku hikûmeta Herêma Kurdistanê di van sîh sala de hêştiye ser pê û heta vê gavê dewam dikit û berxwedanê dikit Partî Demokratî Kurdistan pêkhênerê serekiyê wê ye we îla çawa çêdibitin em pêk ve Hikûmetek me pêk înaye belê şirîkên me wextê gazindeka miletî çêd bitin xwe ji nav hikûmetê tavêjin derve û hemû sûc û guneh û kêmasî û qusûrên hikûmeta Kurdistanê danîne ser milê me. Me qebûl e bila serkeftinên gelê Kurdistanê jî bikin aîdî me, bila kêmasiyên Kurdistanê jî aîdî me bin, em razî ne li gel miletê xwe we miletê me ji vê baş têdigihe çimku li hemû hilbijartinekê Behra pitirî gelê Kurdistanê dengê xwe didit, gelê Kurdistanê peymana xwe li gel Serok Barzanî nû dikit, eve netîca hindê ye ku siyaseta we xelet e, we hemû Kurdistan daye me, belê em jî em jî xweşhal în. Belê. We ku ji vêrê wê ve jî em va em nêzîk dibîn. Li întîxabatên Kurdistanê em dibînîn hêzên Kurdistanî careka dî dê dest bi kempîna û xwepêşandana û şinika dê bîra wan ê av nîne, kehreb nîne, pare nîne heta vê gavê nivistî bûn Siwatê de bûn. Van çend heyvê li pêşiya me dê careka dî vê ca wezîrek dê îstîqalê kir, dê beyanamê derken, dê kempîna derken, dê xwepêşandana kin. Hema vê gavê jî ki l pkk dê dest pê kitin, heta vê gavê we gulê bûye cenazeyekê cendirmeyekê Turka elem li ser bid vê fetreyeka dûr û dirêj e ku ku cenazeyekê serbazekê Turka biçite Ankara an Îstanbulê. Ji vê rê wê ve pkk dê li wan cendirma ditin, dê li wan eskera dit da alayê Turka deyne ser cenazê dit wana bihinêrine merkezî çimku nêzîkî întîxabatê Turka dibin da hêzên Turkî ser bêxin. Kîş hêzek muhtacî pkk bitin, pkk dê wê firsetê bo çêkirdin. Em hemî dizanîn bi kuştina cendirmeyekê û du cendirma, serbazekê û du serbaza dawiya dagîrkeran nayên. Çekê me, çek, hêza pêşmergeyê di têkoşana me de quweteke bo piştevaniya siyasî, divêt xebata siyasî ya xwe, xebata hişyariya neteweyî, rêkxistina xwe em bihêz bikîn. Belê. Kak Elî kemek pêşê.